Serbazgeheka mezin ya leşkerê Tirkiya lê Kela Barûxê ye li hindavî nahiya Kanîmasê. Beriya niha li kûpekê bilind leşkerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê hebû. Lê niha nemaye li wêrê û hemî cihên bilind û stratîcî leşkerê Tirkiya lê hene. Çendîn caran şer û bihevçûn di navbera gerîlayên pkk û leşkerê Tirkiya de peyda bûye. Berdewamiya birdiman û şerî li vê deverê dibîte cihê metirsiya xelkê deverê û valabûna gundan. Yanî nohye ku vedane em hez kên yanî her yanî temînî hebîtin û ev şere biçin nemînine li menteqên me. Yanî her du rex ne menteqa me ne, ne Kurdistan e. Bilo biçine rexê xwe. Biçin rexê xwe şerê xwe bikin. Em hez nakin. Ev hemî rez û boxên me ne, heta serî bîstanên me ne, sêvên me ne. Em jiyara me ya li ser vî şûlî, ser pez û heywanî, li ser vî zîraetî fayde nadetin. Yanî çi ew ê dî nîne, çi temîn nîne. Yanî nahêlin em em şûlê xwe bikin. Erê bi Xwedê em hez dikin yanî ev şûle nemînin û heke wekî dî çi qusîrî nîn. Elhemdulillah yanî menteqek avedan e û pez û heywanê heye û dar û barê mişe ye û yanî Nisbet hemî şûle em bo yanî fer'ên me û şor'ên me yê dest tovêtiyê çê dikin û çi qusîrî nînin. Bes mişkîla me ev e yanî ev şere biçin em hes nakin mînin, em hes nakin mînin. Her du cîn biçin nav menteqa me biçin, biçin eleqê xwe şerê xwe bikin. Di şerê roja duşembî de ji egerê burdumana topxane û moşekên Tirkiya, elektrîka 76 gundên devera Berwarîbala hat qutkirin. Tîmên sexbêriya elektrîkê diçin ji bo çêkirina elektrîkê, lê TNT'yek pê ve dipeqît û Sê kes birîndar dibin. Berpirsê Sexbêriya Elektrîka Kanîmasê yek ji tîma elektrîkê bû li dor bûyerê bo Dengê Emrîka têt axiftin. Lê du roja şerek navbeyna gerîlayên pkk û gel supayê Tirkiya peyda bû. Ji egerê rêdana hevçûna her du aliyan 76 gundên devera Berwarî Bala kerheb lê hate qutkirin. Wê şevê em mayîn bê kerheb wek senter û dever şêweyekê temamî. Roja paş ser em çûyne cihê rîdanê. Da em sax bêriya tora xwe bikeyn. Li encam da sê hevalêt me dorê nîşander û digel hevalekê me yê torên sosê keyvî li wêrê birîndar bûn û hatine rewanekirin bo nexweşxana Tengaviyan li Duhokê. Kanîmasê piraniya wan mesîhî ne. Yek ji xelkê Kanîmasê behsa metirsiya şer û bordimanê diket li ser jiyana wan. Em yê tirsî ji wan tirka û ji vê pkk û yê berdewam şer her û qesfa û teyare û gund em neçin çîn ser bistanê xwe av deyn em neçin çîn aqarî neçin çîn çiyayê hemî berdewam in topin û teyare neçin. Xwe em ricayê dikin ji vê ewî dî hikûmetê me vî çekî muracayê bikin û ewî dî bo me ewî dî tertîbekî bêxine. Ev e nehya Kanîmasê ye li devera Berwarîbala. Jiyana vî xelkî li ser çandin û ajalî ye. Lê ji ber şer û burdimanê di navbera Partiya Karkerên Kurdistan pkk û Tirkiye de metirsî heye neşin ne jiyana xwe ya çandinê birêve bin ne jî ya bi xwedankirina ajalî. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Nahiya Kanîmasê, devera Berwarî Bala.